96 de hatiye girtin. Li Stenbolê hate girtin. Stenbolê wî girtin, yek mehkî binî çav de ma. Pirûk îşkence lê kirin. Sih sal e nexweş e, hê nexweşiya wî berdewam dike. Nexweşiya wî ya di pêşê xwe nexweşiyê jina di ber îşkencê, paşê jî serê wî de ew derket. Serê wî de tîmor derket. Ew ê ji wê jî havîte singê wî ya. Di singê xwe de emeliyet bû li Stenbolê Gebzeyê. Li Gebzeyê emeliyet bû ji ji vira dane şandin Gebzeyê. Gebzeyê di pê singa xwe de singê xwe de emeliyet bû. Di piştî wî ya eva bû şeş sal e bi mamayê xwe ê dikirin. Girêkî ketibû qirka wî ya. Ji xwe pandemiyê dest pê kir ji xesta hema dewamlî nexweş bû. Zaf cara jî wî dibirin, destê wî ya ber nedikirin, bi destgirêdayî digotin em te mane bikin. Ew jî qebûl nedikir, car di wî xirayî û ya dizivirandin, ew ew birin anîn ew êş jê re dima. Hê jî dewam dike. Wî ya pêşî ku girtin li Amedê bû. Li Amelê Amedê birin Midyatê. Midyatê birin Enqerê. Ji Enqerê jî carekî dîsa anîn Amedê. Dîsa ji wê derê hildan birin Bakırköyê, nexweş bû kene û birin wira. Ji wê derê anîn anîne Maraşê. Ji Maraşê anîn Elbistanê. Haqa cî gerandine, evî eziyetê hemû bi me dane kişandinê. Malbat jî ji bo yê ku çiqas ewî di girtîgehê de êş kişandiye ewî êşê jî bi me dane kişandinê. Ji bo yê çi ye yanê? Çima me wî heq nekiriye? Va heqa sala me gerandin li pey wî zivirandin en dawiyê de çû Gebzeyê. Li Gebzeyê jî ew emeliyetî derbas kir di pêsîra wî de girî hebû. Piştî Gebzeyê jî eva çar sal pênc sal e jî li Qeyserî Binyamê dimîne. Binyamê jî ji xwe dîsa dîsa dûr e. Li van dera hewqa girtîgeh heye. Derdorê me hemû girtîgeh in. Yanî girtîgehê nêzîkê me heye. Heye li Edenê Kurçîler heye, li vira Tersusê heye, her cî girtîgeh heye birine derxistine wira. Em şeş saeta de ancax diçin xwe digihînine wê derê. Çimkî em vir heta li Qeyserî diçin. Du saet jî heta ku em ji nava Qeyseriyê bi dolmîşa diçin wê derê şeş saet riya me dikişîne. Em bi çi hê, bi çi belengazî, bi çi hêsîriyê diçin heta tên, em çi eziyetê dikişînin. Ê vî gav ji hê wî nexweşiyê ve hê ew wê nexweşiyê ve va 29 salê wî ye ew di girtîgehê de ye. Vî nexweşiya xwe ve ew em û wî em hev dibin tînin kanê êdî înşallah belkî dibêjin bariş heye. Nexweşiya wî ya îşte serê wî de ew derket, tîmûr derket. Ew ê tîmûra serê wî ya bi îlaca hinekî hê jî ew nexweşî dikişîne. Çimkî çavê xwe winda kir. Ketin ewkî ketin grevê, grevê de çav jî nedidît. Ew nexweşiya serî lê derket. Wî tedawiya wê hê ew xilas nebû, heta wê avîte pêsîra wî. Singê wî de. Bi singê wî de ew derket. Girê derket. Kîs. Kîs derket, ew kîsa wî ya li Stenbolê emeliyet kirin. Ji eva bû çend şeş salê wî ye jî. Li Bînyamê de Qirka wê de dibêje qirka min de girê heye ez nikarim tûka xwe daqurtînim. Avê ku dixwe serê xwe ha bilind dike avê berdide qirka xwe. Nikare bixwe. Ev çend çend sal e ew wê qirarî vê nexweşiyê de nexweşiyê wî dinê jî hebû. Nexweşiyê jina pê re hebû yanî zaf nexwe nexweşiyê wê dinê jî kişandin ez ewana jî hê ez baş nizanim. Mama didanê de çimkî nikaribû av bixwe. Xwarin nikaribû bixwere. Hê jî nikare bixwe. Hê mam bi mamayê ku min ew dikin. Ji me ji me re nedigot ku ji bo em pê ew nebin, pê ber xwe nekin. Ji me ji me vedişart. Paşê em çûn me lê nihêrî ku avê dixwe, nikare ba me av nedixwe bo em nebînin, em pê ew nebin, pê aciz nebin. Me dî ku av dixwe, serê xwe aha dike, sikê xwe bi hev bercê hevras dike ku av here xwarê. Av devara dihat, nikaribû bixwe re. Ev hevqa sal in, van nexweşana hemûka bi vê qirarî yê mîna wî ew tenê nînin kî. Zaf nexweşên mîna wî hene. Ê van nexweşana dibêjin dest bi dibêjin bariş heye. Pekî hûn van nexweşiyê nexweş çima bernadin? Van nexweşê nexweş we hindir da girtiye hûn hêviya çi nin? We serok girtiye biriye xistiye hindir hûn dibêjin êdî hepsa eka wî jî xilas bûye. Mafê wî yê berdanê heye hûn çima vî mafê wî ya nadin? Ha kanê mafê jiyanê? Esta hezara bi hezara hezara girtiyê wekî wî ya heye. We di hundir de girtiye, hûn dibêjin werin me re bariş bibin, ka em ê çakîne barişa we baweriya me yê pê were. Axtê ku girtî be a serokê me berdan, rihê me, canê me, em tev li pey serokê xwe nin. Ji xwe girtiyê me heta serok bernedin, em naxwazin girtiyê me wir de bimirin jî em naxwazin derkevin. Ji xwe dernakevin jî. Girtiyê me dibêjin heta serokê me di wir de bin. Kanê ma kanê mafê serokê yê berda ka mafê hêviyê hebû ka mafê hêviyê li ku ye ne ew jî serok in. Serok gere serokan nexapînin. Madem kî serok in madem kî sozekê didin bira li pey pişt sozê xwe bisekinin. Çi gotin serokê me sozê wana anî cî. Çima wana nayînin cî? Bira xelq hemû li pey em tev pey serokê xwe ne. Me rihê xwe canê xwe tev daye pey riya serokê xwe. Me zarê xwe temam qurbana serok kiriye. Em jî qurbana serokê xwe ne. Em tu çaxa heta pêşî em dixwazin ku bira serokê me berdin. Ji nexaşê me ji pêvetir jî serok. Kînga ku serok berdan bira wî çaxê derê hepsa girtîgeha vebin bira ev nexweş ew girtiyane hemû derkevin. Heta kîngê ji me re digotin me sîleh jî danî êdî tiştekî me ma. Zarokê me berdin. Bira vî qirarî vê vî qirarê me nexapînin ku kînga ku serok berdan îş baweriya me yê pê were em ê bizanibin ku dêmekî evane jî ji bo barişê hazir in ji bo barişê Destê barişê ku me ça dirêj kiriye yê wî qirayê wî destê bigirin. Em heta kîngê? Yê ku gundê me xira kirin, yê ku gundê me wêran kirin, yê ku zarokê me kuştin, bi hezara zarokê me hatine kuştinê, bi hezara însanê me zindanan de rizandin, zindanê me bi çol zarokê me bi çol û mexela xistin. Dinya tijû bûye kurd. Yanî dibêjin bariş hakanî ka barişê çêbikin ku me bikî em jî werin ser hev. Em jî bizanbin ku barişik heye. Kînga serokê me berdan em ê wî çaxî bizanbin demekê evana niyeta vana ya barişê ye. Heta serok hindir de be bariya me bi wan nayê. Dema me bi wana tê ew însanê ku bêje ez însan im ji xwe dawa me dibîne em çi dikişînin. Ê ku dilê wana ji boyê me dişewite ew birayê me ew in. Em ji boyê bira em em ji wan re dibêjin em biratiya wan dixwazin. Ê ku dilê wan li me dişewite kî dibe bira bibe em banga me bi tunê dinyayê re heye. Bi tunê însana re heye. Bira vî şerî bira vî barişî madem kî dibêjin bariş ku bariş be jî bira barişekî baş bînin. Bira dilê wan jî li ser me bişewitin me pir kişand me pir bedel da. Êdî bes e. Em dest bidin hev bira aşîtîkî mayînde were em jî bizanibin ku aşîtî çêbû dilê me jî ev qas neşewit.